Guherîna hefteyekê li ser encamdana pirsa referandûmê li Herêma Kurdistanê û guherîna navê Civata Bilind ya Referandûmê bo Civata Serkirdayetiya Siyasî ya Herêma Kurdistanê. Niha pêngav bi qonaxa piştî referandûmê li herêmê dihêne havêtin û welatiyên qeza Sêmêlê jî daxwaz dikin Kurdistan bibîte dewleteka serbixwe û hemî aliyên siyasî jî bibine xwedan êk helwîst hember pirsên netewî dabînkirina mafên welatiyan. Em bi xwe pêk bên, bez me zemanek hebe, em her bibine divêt em îlana serbixweya xwe bikin. Ew vê gavê qebûl jî nekin, me zemanek hebe em bibine dewlet. Ma bo me heram e, bo xelkê helal e. Dinya hemû dawa dewletî nî kir. Ne, eve ne çi hizba kiriye, eve şe'bê wa kirî. Eve ewa ya şe'bê divêt e, serbixweya şe'bê ye. Bo çi em nabine dewlet, bo çi serê bi sera çi? Em guhê xwe nedin yê ereb an diayeta yekî ereb. Em kurd in, me ji dewleta xwe divêt û heqê xwe me divêt. Layanê siyasî Êk deng bin, êk helwîst bin ev e giring e bo Kurdistanê. Da miletê me jî pêş keve sibî xelkekî. Ev ew diya û belbela û ev nav xelkî da nemînin. Me referandûma xwe kir. Zêdebarî nerazîbûna her êk ji hikûmeta navendî û welatê Îranê û Tirkiya, kar û bizav dihêne kirin ji layê serkirdayetiya Kurdî ve bo peydakirina piştevaniyê ji bo danpêdanê bi dewleta Kurdistanî ya paşerojê. Beyar Amedî, Badînan Sat, Qeza Sêmêl.